Heft bi dema Dubey, pênc bi dema Şamê bultena Kurdî êvar baş. Li nêzî pira Qereqozakê ya Kobanê kuştina Sûsê çeteyên DAIŞ'ê û li Til Temir pevçûn. Rêveberiya Xweserî hilbijartina şaredariyan bêyî erêkirina enekese li dar dixe û enekese ji lêvegera siyasî vedikişe. Rejîma Esed behsa pênasînê bi Rêveberiya Xweserî dike. Navenda Çapemeniyê ya PG diyar kir ku di şer û pevçûna li derdora Pira Qereqozakê 33 kîlometr li başûrî rojhilatî Kobanî heft çete hatin kuştin. Navendê diyar kir ku di nav pevçûnan de çar şervanên YPG jî jiyana xwe ji dest dan. Navenda Çapemeniya YPG derbarî şer û pevçûnên 24 demjimêrên dawî yên li Kobanê de da daxuyaniyek weşand. Di daxuyaniyê de wiha hate gotin, Berxwedana Kobanê ku li hemberî hewldanên dagirkirine yên çeteyên DAIŞ'ê di asta serkeftinê de dewam dike, ketiye roja 179 emîn. Duh di nava roj û şevê de li başûrê Rojava û başûrê Rojhilatê Kobanê di navbera komên çete û hêzên YPG de pevçûn hatin jiyankirin. Di pevçûnan ku piştî êrîşên çeteyên li vê herêmê dest pê kiribû, derbeyên giran li çeteyên hatin xistin û 33 endamên çeteyên DAIŞ'ê hatin kuştin. Bi daxuyaniyekê Navenda Çapemeniya YPG diyar kir ku li Til Temir û derdora wê çar êrîşên çeteyan hatin sekinandin û di encama pevçûnan de 34 çete hatin kuştin. Navendê diyar kir ku di nav pevçûnan de şervanekî YPG'ê jî jiyana xwe ji dest da. Di daxuyaniyê de derbarê pevçûnên 24 demjimêrên dawî de agahî hatin dayîn. Êrîşên çeteyên DAIŞ'ê yên li hemberî Til Temirê û hawirdora wê berdewam dikin. Çeteyan ji herêmên cuda yên Iraq, Reqa, Heleb û Holê hêzên ku piraniya wan beyanî ne û çekên giran anîn û di nav tevahiya rojê de êrîşa xwe berdewam kirin. Di nava rojê de çeteyan çar caran bi tank û çekên giran êrîş kirin, lê hemû êrîşên wan hatin şikênandin. Îro li danê sibehê deriyê navendên dengdanê li danze navendên hilbijartinê yên Kantona Cezîrê hatin vekirin da ku welatî dengên xwe ji bo hilbijartina 306 endamên yên encûmenê danze şaredariyên Kantona Cezîrê bidin. Lewra welatiyan berê xwe danin sandiqên hilbijartinê û dest bi dengdanê kirin. Encûmena Niştimanî ya Kurd ji hêla xwe ve hilbijartinên şaredariyê boykot kir û di şeva borî de Enekese xwe ji lêvegera siyasî vekişand û diyar kir ku Enekese hewl da ku bendên rêkeftina Duhokê pêk bîne û xwest ku hilbijartina şaredariyê paş bikeve lê tevdeme ev yek qebûl nekir. Îro li serê Kaniyê li danze navendên dengdanê şeş li bajêr û şeş li gundewarên derdorê serê Kaniyê welatî çûn ser sandiqên dengdanê. Ji bo hilbijartina 31 namzetî ji 52 kesên ku ji bo damezrandina encûmena şaredariya bajêr, her wiha kesên ku bêhtirî dengan werbigire wê bibe serokê şaredariya bajêr û piştra ew cîgerên wî dê werin destnîşankirin. Derdora Serêkaniyê bes bêtir me xwe isbat kir ji dinya û alemê gişî re. Em ê li gorî vê xwînê bin. Wek hilbijartinê şaredariyê aneka iqbalek baş tê kirin. Em ji te nabên sed sedî de bes lê hema iqbalayê pir baş e. Em temenî dikin her kes were dengê xwe bide ji ber dengê wî dengê rastiyê ye û em tevlîbûna me ji bo şaredariyê ji bo avakirina vî bajarî ji xerabûna van çetana em xwe isbat bikin em em ê xebatê bikin heta em karibin. Ti meselen şaştî, xuruqat wan nisbet çêbûn? Heta niha ti xuruqat çênebûn ji ber mendûb hene û mendûbê am jî hene û muraqib jî hene. Tiştekî wilo berçav nehatî kirin. Em temenî dikin ti xuruqat jî çênabin înşeallah. Û em ji alemê giştî isbat dikin em ê berxwe bidin. Ji ber ku Tevgera Civaka Demokratîk tev deme hilbijartinên şaredariyên Kantona Cezîrê paş nexist. Seroketiya Giştî ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ENKS emanetiya xwe ji lêvegera siyasî ya Rojavayê Kurdistanê de sekinand. ENKS di daxuyaniyekê de anî ziman ku ew bi rêkeftina Duhokê û karê hevbeş pabend e, lê ji ber ku lidarxistina hilbijartinên şaredariyê li kantona Cezîrê nakevin xizmeta rêkeftina Duhokê, ew endametiya xwe di hemû komîteyên lêvegera siyasî de didin sekinandin. Di daxuyaniyê de hatiye gotin ku ev biryar di civîna ENKS'ê ya pêncemîn de ê 5 Adarê de hatiye standin, lê îro hatiye ragihandin. Daxuyaniyê ENKS'ê di demekê de ye ku îro hilbijartinên şaredariyê Kantona Cezîrê bi rê ve diçin û di demeke berê de Komîsyona Bilind a Hilbijartinan ragihandibû ku hilbijartin nayên paşxistin. Ji hêla xwe ve Sekreterê Tevgera Çaksazî ya Kurd û Serkirdeyê ENKS'e Fêsel Yûsif diyar kir ku tevî ku ENKS'e emanetiya xwe ji lêvegera siyasî de rawestand lê hîn derfet heye ku rêkeftina Duhokê careke din aktîv bibe. Yûsif tekez kir ku deriyê diyalogê vekiriye û ew dê hewl bidin da ku nakokî çareser bibin û ew wek ENKS'e dev ji rêkeftina Duhokê bernadin. Li aliyekî din endamê Nivîsgeha Siyasî ya Partiya Yeketiya Kurd Fuad Elî ku diyar kir ku tev deme bendên Duhokê binpêk dike û biryarên yek alî li ENKS'ê disepîne. Fuad Elî ku wiha got ku bi lidarxistina van hilbijartinan em ji aliyê tev demê ve hatin xapandin ji ber ku baweriya tev deme bi hevbeşiyê ya siyasî nayê. Belê temaşevanên hêja ji bo gengeşekirina van mijaran em niha berê xwe bidin Qamişlo û ji wê derê endama Mala Jinê Wefa Mihemed, Wefa Mihemed Emîn. Xanim Wefa tu bi xêr hatî vê bultenê gelo destpêkê de ez dixwazim ji te nas bikim asta an karê û rêveberiya a şaredariyê a hilbijartina giha Kurd. Xwedê ji vê sibê di saet heşt de xelk derdikevin tên vê vekê, tên hundirê çika me întixabata û li vê vekê pir çika me pir xweş in û pêş kalî tê me întixabatê me ser rast dimeşin û em her du qayma bi hev re dimeşînin, qayma me a tev demê û qayma me a misteqil em bi hev re dimeşînin û yanî tiştekî ji kalîya tê çênebûn yanî ji her du alîya de jî istiqbala xelkê ji aliyê me pir xweş in. Belê xanim Wefa biborîne belkî min got ji Qamişlo tu ji Serêkaniyê li gel me yî. Gelo ev hilbijartin hane ku bî belê tu bî enekese va hilbijartina li dar dikevin gelo wê rewayetiya xwe di nav civaka kurdî de çawa bê? Bi Xwedê civaka me vê dekê pir baş e. Di texmîna te de wê civaka kurdî vê yekê qebûl bike pir aliyên siyasî hîn piştgiriya enekesê jî dikin. Heval dengê te pir nayê. Belê ez e pirsa xwe ji te re dubare bikim xanim Wefa min got ez dixwazim ji te nas bikim gelo ene kese di vê hilbijartinan de û bi tevgera xwe tevahî di vê hilbijartinan de ne peşdar e. Gelo civaka kurdî wê çawa vê rewayetiyê bi vê hilbijartinan dê? Xanim Wefa? Alo. Dengê min ha baş e, dengê min dibîsî? Bi Xwedê hebikekî yani. Belê ez ê hewl bikim careke din pirsa xwe ji te re bikim. Di texmîna te de gelo civaka kurdî wê rewayetiyê, şer'iyetiyê bide va hilbijartinan ji ber ku ene kese tê de ne beşdar e? Belê em ê bultena xwe berdewam bikin û hewl bikin careke din vegerin xanim Wefa Mihemed Emîn ku ji Serêkaniyê li gel me bû. Wezîrekî hikûmeta Sûrî ragihand ku ew amade ne li ser rêveberiya hundir a Sûriyê danûstandinan li gel Kurdan bikin. Wezîrekî Ragihandinê yê Hikûmeta Sûrî Umran Zuxbî di hevpeyvînekê de li gel televîzyona Sûrî de behsa rêveberiya hundir a Rêveberiya Xweserî kir. Umran Zuxbî wiha got, Axaftina li ser Rêveberiya Xweserî eger ji aliyê siyasî ve di nava sînorê welatê Sûrî de be dikarin li gel hikûmete gotûbêj bikin. Lê li gor qanûn û destûra welat wî wezîrê Sûrî wiha domand, Kurd beşek in ji gelê Sûrî, her wiha Kurd beşek in ji şer li dijî DAIŞ'ê. Umran Zuxbî wiha da zanîn ku Kurd li navçeyên bakurî Sûrî şerê rêxistina DAIŞ'a terorîst dikin, wek çawa em jî li navçeya derdora Şamê û Helebê û deverên din şerên wan dikin. Belê temaşevanê hêja dîsa em ê careke din hewl bikin ku li gel Xanim Wefa vegerin. Xanim Wefa vê carê bi hêvî me tu dengê me bibîsî? Belê min dixwest pirsa me li wê derê sekînî min dixwest careke din ji te nas bikim. Gelo partiyên Enekese Encûmena Niştimanî ya Kurd di hilbijartinên şaredariyê de ne beşdar in? Hûn wek namzet wina we çawa rewayetiya xwe û şer'iyetiya xwe ji civaka Kurdî bistînine? Wala van me ji wan got tedî me berî em çika xwe helwesta xwe em tî bikin em bikin wana em ji wan me ji wan got ino em ê bajar bişî xweş bikin ji wan re. Li gor vê çika me me ji wan derxist ji wan re me got ino em ê van tiştane bişî ji wan re bikin yanî ino bajar divê pêş keve ne talî vegere. Û li gor wêna jî hatin îro di xebatê me îro bûn bi mecalîsê me giş hatin vê yekê û gişa ji me dengê xwe dan. Li gor vê nerîna wan û em misteheqî ven dengê hanîn navê xwe tevî dan me, dengê xwe dan me. Belê xanim Wefa gelo ti têkilî di navbera we û enekese de çêdibin? Enekese helwesta xwe ji we re nîşan kir gelo wê namzet, wê şaredarî, wê hilbijartin çawa derbas bin bê enekese? Nekiriye bes em hêvî ne bajar tê xweş bibe û heyata însan li vê dikê pir zor bûbû. Em dixwazin heyata wan vegerînin wek berê û jê çêtirtir. Ji aliyê çika me ya şaredariyê jî yanî em dixwazin însanên baş têkevin hundirê wê nabe û. Belê. Xanim Wefa dixwazim tiştê dawî ji te nas bikim gelo civaka kurdî gelekî beşdarî dengdanê dibe milet pir dengê xwe sewtê xwe dide van namzetan û ji ber ku hin tên ragihandin ku gelek civaka kurdî tew vê hilbijartinê bi tevahî qebûl nake. Wela heval ji vê dekê serê kaniyê bi xwe saet heştê sibehê di berî vebûnê ên tîxabata û heya niha ka cî tune yî xelk çî dikin ana xelk li vê dekê li hewşa rûniştîn li binde dora xwe ne ji bo tedî herin dengê xwe bidin. Ji serê kaniyê endama Mala Gel Xanim Wefa Mihemed Emîn gelek spas bo beşdariya we. Şandeya HDP ya cîgerê Seroka Koma Encûmenê ya HDP Îdrîs Bolakan û Ceylan Bagiryanîk pêk tê li bo ku li ser danûstandinin pêvajoya çareseriyê bi rayedarên KCK'ê re hevdîtinan pêk bînin îro çûne Qendîlê. Şande di demeke berê de li gel rayedarên Tirkî ve civiyan û li gorî jêderên rojnamevanî dê operasyona aşitiyê û doza Kurdî bi tevahî her wiha serbestberdana Ocalan were kirin. Serokê Herêma Kurdistanê dibêje ku Herêma Kurdistanê tu carî ji serxwebûn û venagere û ji ber vê yekê jî li gel Bexdayê di gotûbêjan de ye û bal kişand ser pêşmergeyên dîlgirtî û şerê DAIŞ'ê li dijî wan. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Berezanî tekez dike ku pêvajoya serxwebûna Kurdistanê berdewam e û ti carî jî veger li wê pirojeyê nîne û got ku ew piroje li gel Bexdayê tê behskirin û bi riya gotûbêj û diyalogê her wiha hewla sepandina wê pirojeyê didin. Di hevpeyvîneke de li gel telefizyona PBS ya Amerîkî Berezanî bal kişand ser bandora operasyona asîmanî ya hevpeymaniya Niştimanî û çekên Pêşmergeyên Kurdistanê û got ku heta niha operasyonên asîmanî baş in, ji wê vî alî ve jî bi başî piştgiriya me hatiye kirin, lê heta niha em di wê baweriyê de ne ku pêwîstiya me bi çekên pêşketî û alîkariyên pêşmergeyan bê kirin. Bi helkefta salvegera Danzî Adarê duh li Hesekê li navenda Cegerxwîn pêşengeheke hunerî li dar ket ji aliyê hunermend Emmar Mûsa. Di pêşengehê de bayîkerên hesin hatin pêşkêşkirin û li gor Emmar ku armanc ji vê pêşengê ew e ku zordarî û tundetûjiya li dijî Kurdan bi riya van pût û paykeran hatiye şirovekirin. Li Kobanî yekemîn nexweşxaneya bi navê Emel dest bi karê xwe dike û ew ji bo neh odeyên dermankirî pêk tê. Lê di encama rewşa Kobanî ya xerab de gelek alav û derman bi nexweşiyê de kêm in. Agahiyên bêhtir li ba Welat Bekir em temaşe bikin. Li Kobanê ji bo nûjînkirina jiyana rojane hate vekirin, nexweşxwana Emel ji bo pêşwaziya birîndar û nexweşên sivîl bike. Piştî şeş heyvan ji rawestandina karê wê di encama êrîşa çekdarên Dewleta Îslamî li ser vê herêmê. Ev yekemî nexweşxane vedigerê karê xwe piştî wêranbûna çar nexweşxwanan ku di hundirê Kobanê de hebûn. Lê pê re piştî vî şerî ku şerê ku hatî ser Kobanê me pişt berî pênc meha hate girtin. Me nikanbû tê de dewam kira. Niha tekrara em hatin me vekir dest pê kir. Toxtorê me jî gî vegêra înşallah. Ma me dîsa jî xizmetê milet kevin. Bijûşkên li vê nexweşxanê dewam bikin hêjmara wan 13 ne, ji ber ku tevahî bijûşkan derketin derveyî welat piştî êrîşa çekdarên Îslamî. Ew bû sedem ji wêranbûna binesaziya tenduristî li Kobanê. أنا حاجي ماسة لبنك دم في المنطقة نتيجة الظروف التي تعيشها. Pêdiviya me bi bargeheke xwînê gelekî heye ji ber ku mercên herêmê yê ku tê de derbas dibe nahêle ku em xwînê bigihînin nexweşan. Ji ber ku alavên tenduristî di nav destê me de tune ne û em gelekî bi wan hewcedar in. Em banga xwe dişînin ji hemû bijîşkan re ku vegerin Kobanê ji ber ku ew ji me re gerek in. Ev nexweşxana pêk tê ji neh odan ji bo nexweşan û odeya nûjdarî û taqîngeh ango eşîa, her wiha jî dermangehek lê heye û peydakirina derman gelekî zehmet e di hundirê Kobanê de. Piştî vî şerî hîn tu derman neketî Kobanê ye. Kêmayê dermanî me ê pir dermanê texdîrê ye, dermanî zor ye û dermanî jina pir kêm heye. Va dermanî me yî niha hazir dermanê me yî berê ye di mistewde'a de me veşartibû ew kiribû î di şer de çû î xanî ser de hilweşiyan. Niha ti ti rê tune ne ku derman bi me gihîşt xênca qopî Tirkî ew jî pir çetin û ew hîn ti derman me derbas nekiriye ji qopî Tirkî ji nexweşxanê re. Dimîne ku ev nexweşxana hatiye vekirin li gorî derfetên heyî, bi amûrên tenduristî hêsan û ta ku bigihe asta nexweşxwanan dibe xwîngeh ango benkdem were avakirin û dergehê sînorî bi Tirkiye re were vekirin ta ku pirsgirêkên tenduristî li Kobanê çareser bibin. Welat Bekir, Orient News, Kobanî. Belê, temaşevan hêja derbarê rewşa meydanî û li gorî komîteyên hevrêz ên xwecehî îro li gundewarê Hemayê gelek pevçûn û şer di navbera çeteyan û rêxistina DAIŞ'ê de li aliyekî û li aliyekî din çekdarên rikberiyê de li dar ket. Agahiyên bêtir di rapora bê de em bi hev re temaşe bikin. Li gundewarê Laziqiyê jêderên meydanî ragihandin ku ketîbeyên Artêşa Azad û Cebha El Nusra di êrîşeke tund de gundê Dûrîn û navçeyên li derdora wê bi tevahî kontrol kirin. Her wiha çalakvanan ragihandin ku di dema pevçûnan li wan deveran de bêtirî 50 leşkerên rejîmê hatin kuştin û hate diyarkirin ku piştî ku gelek ziyanên canî gihan leşkerên rejîmê ew ji girê Dûrîn vekişiyan. Netewên Yekbûyî yên Emrîkî bang kirin û xwestin ku Esed ji desthilatiya serokatiya Sûriyê rajên. Her wiha anîn ziman ku di bîranîna çaremîn a raperîna Sûrî de welatiyên Sûrî mêraniya xwe li dijî stêmkaran isbat kirin. Hevdem Seroka Wezareta Derve a Emrîkî Cinêfer Psakî ragihand ku ev çar sal in û rejîma Sûrî bersivê li ser daxwaza welatiyên Sûriyê bi hovîtî dide û divê hikûmet bi rengekî siyasî were guhertin. Sekreterê Giştî yê Netewên Yekbûyî Ban Ki-moon da diyarkirin ku êşa miletê Sûriyê li hemberî welatê netewî yê neçar berdewam e û da zanîn ku agadariya welatên cîhanî li ser metirsiya rêxistina DAIŞ'ê ye û wan bo belata mirovên Sûriyê ji bîr kirine. Her wiha Ban Ki-moon banga welatên cîhanî kir ku alîkariya gelê Sûrî bikin û krîza Sûriyê çareser bikin. Di bîranîna çaremîn ya şoreşa Sûriyê de, îro xwepîşandêrên Sûriyê roja Înê bi navê çar sal em berdewam in bi nav kirin. Her wiha û li gorî çalakvanan ku beriya çar salan zarokên Sûriyê tirsa xwe li hemberî rejîma Sûriyê şikandin û şoreşê dest pê kirin. Belê temaşevan hêja bultena me hîn berdewam e lê piştî navberek. Kameraya Orient News rewşa jina Kurd li Efrînê dişopîne. Li nêzî Pira Qereqozak yê Kobanê kuştina 33 çeteyên DAIŞ'ê û li Til Temir pevçûn. Rêveberiya Xweserî hilbijartinên şaredariyan bêyî erêkirina enekese li dar dixe û enekese ji lêvegera siyasî vedikişe. Rejîma Esed behsa pênasînê bi rêveberiya xweserî dike. Belê temaşevanê hêja nûçeyek lezgîn ji me re hat ku neqîbê rojnamevanên Kurd li Sûriyeyê ê bi navê Ciwan Mîranî ji ber krîzeke dil li Herêma Kurdistanê jiyana xwe dest da. Bi navê min û bi navê karmendên Uriyet News em sersaxiya malbata wî dikin. Belê em vegerine bultena xwe. Rewşa jina Kurd li Efrînê ne cuda ye rewşa jinê li tevahiya deverên Kurd li Sûriyeyê û bi bandorên siyasî û civakî her wiha olî û kulturî jî gelek pirsgirêkên li pêş wê dikevin. Gelo derbarî vê yekê rola jina Kurd li Efrînê çi ye? Nûçegihana me Şîlan Yûsif ev mijar şopand û ev di rapor ji me re amade kir. Rola jinê di civaka kurdî de ne gelek bi bandor e û ne li gorî hêviyên jina kurd e û ev yek bi zelalî tê xuyanîkirin di dema ku mêr li her cihekî girîng berpir e û jin di her karekî bi bandor de çi civakî û çi siyasî kar dike. Roja Jinê ya Cîhanî bi ser jinên Kurd de li Efrînê tê, lê rewşa wê hêviyên bi dawîbûna azara jinê diyar nake. Li bajarê Efrînê jin û karê wê rastî di rewşeke baş de têne xuyanîkirin, lê rastiya vê yekê ne tekez e û ew ta niha nikare biryarên girêdayî kar û xebatê wê bistîne. Mafê xwe birîye lê nebirîye bi vî rengî natê gotin, tê gotin heta kîjan astî mafê xwe birîye. Jinê Kurd, jinê Ereb, ê Tirk, ê Îranî di vê çarçeweyê em tê de dijîn de asta jinê Kurd bilindtirî jinên din e. Tiştê cihê kêfxweşiyê li cem e û her sal jî ahenga cejna jinan me ji xwe re kirî urfik û edetik. Yanê em kanin bêjin belkî jina Kurd di asteke bilindtirî jinên cîranên me de ye, miletên dor derdorî me de ye. Her wiha wek nimûneyekê di Roja Jinê ya Cîhanî de du aheng li derketin. Yek bi amadkariya Komelaya Rewşen Bedirxan ya Jinê li derket û di roja din de Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê ahengek bi heman bûneyê li derxist. Nişteciyên Efrînê her wiha gelek çavdêrên siyasî û yên mafê jinê û mirovan man dimînin ku çima aheng û çalakiyên civakî yên wek vê yekê li yek dever an navend nayên li derxistin û sedema vê perçebûnê di hundirî tevgerek civakî wek ya jinê de çi ne? Her wekî çawa hêza YPJ li seranserî herêmên Kurdî berevaniyê ji ber xaka niştiman ya Kurdî vê dike, hêvî ew bû ku ahengên jina Kurd bi vê bûneyê jî yek aheng bûna û li yek qadê bûna an li yek holê bûna. Hin çavdêr dibêjin ku bandora rewşa siyasî ne tenê li ser tevgera Kurdî li Sûriyê heye, lê bandora wê yekê li ser rewşa civakî û bi taybet rewşa jina Kurd gelek dijwar e. Em wek jina Kurd divê em baş mafê xwe zanibin û em erkê xwe jî tevayî wê em zanibin ji bo em dîrokek serbest, dîrokek azad ji jinê re em pêk bînin. Li hêleke din, Rêveberiya Xweserî tiliv li derbarê vê perçebûnê nekiriye. Û ta niha ti gavan ji bo yekîtiyekê di navbera hemî sazî û rêxistinên civakî de ava bike neavêtine. Û ev yek dihêle ku gelek pirs bê bersiv bimînin û di encamê de pirsgirêke perçebûna civaka kurdî bê çareserî dimîne. Di nava civakê de ji bo ku bikaribe zêhniyeta paşverû a civak li ser jinê bide meşandinê li dijî vê tevşîn dike û rêxistin dike. Di qada şer de jî li beramber meczere, qirkirin, tunekirin ê ku li ser jinê tê meşandin di viya de jî di cebha herî pêş de jin cihê xwe digire. Gelo ta kîjan astê civaka kurdî li Efrînê dikare tehmûl bike ku di war û rewşeke winda de jiyana xwe berdewam bike? Û ta kengê aliyên berpirsiyar wê guh nedin van mijarên girîng Wek rola jinê di hundirê kolana kurdî de li Sûriyê. Şêlan Yûsif, Orient News, Efrîn. Bi bonaya salvegera yanzemîn ya serhildana Qamişlo gelek çalakiyên cor bi cor li dar ketin. Enekese xwepêşandanek li dar xist û tev deme. Lîstgeha ya ku bi naskirin bi navê 17 Nîsanê kir lîstgeha pakrewanê Danzî Adarê û gelek çalakiyên werzeşiyê hatin pêşkêşkirin. Agahiyên bêtir li ba Ekrem Salih ji Qamişlo em temaşe bikin. Serhildana duwazdehê Adarê di salvegera xwe ya yazdemîn de li bajarê Qamişlo bi awayekî geş li hemî kolana li dar ket. Enkesê xwepêşandanek li dar xist ji hêla gelek partiyan ve û saziyên civaka sivîl û ber bi riya Amûdê ve çû. Her wiha tev demê lîstgeha ya ku dihat binavkirin hevdehê Nîsanê, îro ev lîstgeh bi navê Pakrewanên duwazdehê Adarê ragihand. Dimeşim bi we re li gel we tevan. Ta azadiyê. Ta serfiraziyê. Û gelek çalakiyên cûr bi cûr hatin pêşkêşkirin. Li vê dekê wek tîma a Dibistana Pilingê Taekwondo ji bo beşdarîbûna me ji bo tîma Amedê re bilîzin ew jî hatine ji bo isbat bikin û ew roja han kuştin jî çêbû yan tiştin din jî çêbû ew ê bimînin berdewamî ji vê kesa van alema re. Dîsî jî îrade nayê şikenandin û duwazdeh Adarê wê bimîne di ruhê me û canê me de û em ê berdewam bikin yanî. Rewşenbîrê Kurd tekez kirin ku bûyerên lîstgehê ne girêdayî bûn bi sporê ve, lê ew netewa Kurdî armanc girtibû. Îro dozdeh Avdarê em li vê derê ne weke rêzgirtinekê bo salvegera pakrewanên dozdeh Avdarê, pakrewanên Raperîna Qamişlo, Raperîna Rojavayê Kurdistanê. Ji wan pakrewanan re em dibêjin ew pakrewanên ku li vê qadê xwîna xwe rijandin bo rojeke wilo em dibêjin dilniya bin di gora xwe de ew plana ku li dijî me hat ew plan têk çû îdî hûn pêşewên pêşengên lehiya berxwedanê bûn îdî îro em bi saya we li vê derê azad in û em ê we ji bîr nekin heta ku em sax bin. Gelek çalakiyên sporê hatin pêşkêşkirin. Maçeke futbolê li dar ket di navbera tîma Amedê û Rojava de. Wisa jî gelek tîmên sporê mîna taekwondo û karatê beşdar bûn. Em ji îro Amedê hatine vê dira. Em pir zoretî em hatin vê dira. Me rêga me pir ew kişand. Em îro em ê bi hevdu hevala re em ê bi xweştî înşela em ê bi hevdî re em ê tişkî xweş bikin. Her kesê jî ê bibîne Kurd û Kurdistan çar heviyê perçê Kurdistanê hevalê me yanî çiqa bi kêfxweş in û çiqa bi hevdû digirin. Di heman stada ku ciwanên Kurd lê hatin kuştin li ser destê rejîma Esed û ji bo wan raperînek li seranserî deverên Kurdî li Sûriyê vêket. Îro ew stand navên pekrewanên duwazdehê Avdarê hildigire. Bûyerên duwazdehê Avdarê ji vê stadê dest pê kirin û ji sala 2004 an ve ta roja îro cara yekemîn e ku miletê Rojavayê Kurdistanê li vê stadê dicive lê di bin navê şehîdên duwazdehê Avdarê de. Ji stada duwazdehê Adarê ji bajarê Qamişlo bo Orient News. Ekrem Salih. Li bajarê Amûdê û ji bo vejandina bîranîna serhildana Qamişlo hejmarek ji partiyên enekese, rêxistin û saziyên sivîl her wiha welatiyên bajêr meşek li dar xistin ji navenda bajêr ta goristana şehîdan. Li Herêma Kurdistanê li kampa Domîz şeva Danzî Adarê bi mûman serhildana Qamişlo hate silavkirin. Her wiha tê zanîn ku li Herêma Kurdistanê bêhtirî 160 malbatên ku piştî serhildana 2014 penaber bûne. Han heta niha agahiyên bêtir li ba nûçegihanê me Rûd Îbrahîm em temaşe bikin. Adarî, xweş adarî, li me xedarî û felek û dewran serê Kurda geriyayî we çi bêjim duwazdeh Adarê. Qîrîna azadiyê di serhildana duwazdeh Avdara 2004 a de hê jî di nav Kurda de nehatiye rawestandin. Lewma her êvara duwazdeh Avdarê li seranserî cîhanê Kurd wê rojê bi agir û mûman vedijînin. Penaberên Kampa Domîz jî vê yekê dipejirînin. Ev raperîna çêbûyî 2004 ê de dijî Beşar Esed û sîstem û rejîma wî rojek herî pîroz e di dîroka gelê Kurd û Kurdistanê de. Ez dibêjim ne bes em penaber bin, em li kî derê bijîn em ê vê rojê sax kin. Ev roje di dilê me de, di mejiyê me de, di hişê me de. Me her mûmek pê xist, remzek ji şehîdekî me re. Ji ber em çiqas tişkî mezin jî bikin. Her em heqê vî şehîdî nadin. Ev şehîd ji bîr nabit neyn ne nû her 12 adarê divê em şem'ekî vêxin heta em zikrayê bikin. Ew mustemir şem'ek di dilê me de ye. Mustemir ê zikrake li cem me. Me gelekî dilê min xemgîn bû û ez gelekî ser wa êşeha û gelek ji me heta îro jî em ser wa têşin. Heta niha jî wê li bîra me ne wê dilê me de ne. Di vê rojê de kurdê me gelek te'de xwarin. Yanî rejîma Sûrî û yanî nîzamê gelekî gelekî ino zehmetî anî serê şe'bê me. Vê ca ev roj gelekî cê me muqedes e em dixwazin bi çi terîqê bê em îhtîfalê pê bikin. Tevî hemû dem û dewran û êş û azariya ku di dema serhildana 2004 an de bi serê Kurdan de hatiye, hê jî Kurd bi mêrxasiyê têne naskirin. Ew şehîd înşeallah bi zina Xwedê em ê li xwîna we derkevin û em ê li şehîdê xwe derkevin. Ez wekû pêşmergek ez dibêjim yanî ew xwîna me hê ew germayî tê de ye û hê em li hêviya rojeke wilo ne înşeallah nêzîk ne dûr em ê vegerin û em ê wê rojê vegerênin înşeallah û em ê ne bîrênin em ê xina heqîqet înşeallah bi zina Xwedê. Bi helkeftina yazdemîn Întîfada Qamişlo em bîranîna şehîdê xwe dikin û serê me gelekî bi wa bilind e û em bi hêvî ne hemî Kurda, Kurdê Rojava û her çar parçeyê Kurdistanê vê rojê ji bîr nekin. Çi şehîdê Kurdistanê hemî ev muhme ne û heta Kurdistan tu karî bijî fikra min de heta Kurdistan hebe ji wê em muhmê serketinê ne. Ev rengê berxwedan jiyan e. Buhara Kurda di 2004 an de pirîskê agirê wê di nav penaberan de nehatiye vemrandin û meha Avdarê ji ware bûye meha xweşiyê û nexweşiyê. Mûmên êvara 12 Adarê her dimînin pê ketî li çi cihê ku Kurd lê hebin ta li nav kampên penabera jî. Ji kampa Domîz, Rod Îbrahîm, Orient News, Duhok. Gelek ji ciwanên bajarên Amûdê û bi gaziya serhildana 2014 ji hêla rejîma Esed ve hatin girtin. Şepal Hisên yek ji girtiyên Danzî Adarê ye û xwest ku çîroka xwe ji temaşevanên Orient News re şirove bike. Di rapora Ciwan li Kurdî de agahiyên bêtir em temaşe bikin. Çîrokên raperîna 12 Adarê pir in, yek jê çîroka girtiyên bajarê Amûdê. Şepal Husên, 36 salî, di roja nehê Nîsanê de di sala 2004 an ji hêla îstixbaratên rejîmê hate girtin û berê wî dane zindanên Hesekê bi tohmeta beşdarbûna wî di xwepêşindanan de û xwerakirina bajar. Heftê me hebû bavê me ehl vê dike ehl vê şerahanê de tewriya emn siyasî bû ew girtin. Me nema du rojan man em nema zana sirî çî heya berî ez bêm girtin nehê me hê êvarî bû ez dikanê bûm lê apê min hat cem me wilo yanî wek te dît ka çi exbar hene ma tu melumatê bavê te nehatine wilo ser wilo lehezat bû em wilo diştexilîn dewriya em dewlê hat vê dike giş miseleh bûn me girtin. Şepal rastî hemû rengên eşkenciyê hat, lê ya ku pir ew êşand ew e dema ku bavî wî Ehmed Husên anîne aliyê wî û dest bi peyvên nexweş jê re kirin û ew qeyd kiriye û nikare bersiva xwe bide. A nuqta herî pê êşa bûn a timsalê Hafız Esed şikest yanî û reîsek li ser yanî layê wî li ser hukm hizba wî li ser hukm û wilo bişkê û te dît wê çaxê digot wela Mahir hatiye li dêrê nizam wê de kesekînî bi qeweta xwe anî a firqa çardayê pazdayê binê bê çiyê nû wê bê Amûdê mehû bike yanî û wilo tirsek tirs yanî li cem xelkê gişî çêbû bilaxes muteqilînê Amûdê. Piştî zindana Hesekê berê Şepal û hevalên wî dane zindana Sêdnaya li Şama paytext û li wir çîrokên eşkenciyê bi rengekî din bûn. Li Sêdnaya istiqbala me kirinê ji istiqbala Sêdnaya merûf e teban te dî dora dûla bi sed keble Allahu alem te dî nige merov bi Rûsiyê girê didin û lê dixin dar qamçiyê çiyê gelek wê eskerek bihata Intu Îsraîliyê, intu umele li Îsraîl. Sûretê Hafil Esed ser dîwêr hebû. Risiman dî. Risimê di hundirê hepsa Sêdnaya ê Basil bûn meselen, ê Beşar bûn. Meselen bizî vir tehiyê jêr lêx. Me neqilandin Edra. Li Edra teqrîba salekê em man. Salekê em man te dî efa a Beşar derket. Amûdê xortên wê navê xwe li ser dîroka kurdî bi ava zêr nîvisandin, bi taybet bi rûxandina pûtê sitemkar Hafiz el Esed. Di raperîna 12 Adarê de 2004 an bêtirî sed kesî ji Amûdê hatin girtin û şepal jî mînak e ku êş û lêdan an tezîb di heps û zindanên Be'sê de dît. Ciwan Kurdî Orient News. Amûdê. Berî 11 salan şoreşa gelê Kurd li Sûriyê bêhtirî sê pakrewanên Kurd encam da û ev yek di serhildana Qamişlo ya Danzî Adara 2014 çêbû. Di Danzî Adarê de sala 2004 an çi çêbû? Gelo agahiyên bêtir di vê raporê de em bi hev re temaşe bikin. Îro dîse serhildana duwazdeh Avdarê li Qamişlo tê nûveşandin. Di duwazdeh Adarê sala 2014 de rejîma Behsî kompola li dijî Kurdan li bajarê Qamişloyê pêk anî. Bû nîşana yekbûna Kurdan ji navenda lîstgeha Beledî ta Şamê. Her wiha hin ji siyasetmedarên Kurd dibêjin ku şoreşa me di 2014 de dest pê kir, lê rejîma Sûrî bi tundî pûç kir û bêtirî sîh ji ciwanên Kurd ser destê rejîma Sûrî hatin kuştin û bi dehan ji ciwanan ketin zindanên rejîmê de. Gelo di wê rojê de çi çêbû? Di duwazdehê Adarê de sala 2014 lîstikeke futbolê di navbera tîma Cîhad û tîma Fituwê de bi rê ve çû. Lê malbatên cangoreyan nizanîbûn ku armanca wê lîstikê ew e ku nakokî bixin navbera Kurd û Ereban de li wê navçeyê. Hêjayê bîrxistinê ye ku Kurd li wan navçeya zilm û zor ji rejîma Be'sî didîtin. Gelo çi sedema ku lîstikeke futbolê bibe komkujî? Di wê roja reş de alîgerên rejîma Sûrî xwe amade kiribûn û tevlî dar û kevirê xwe derbasî stadyomê bûn weke ku derbasî şerekî bibin. Ev hemû bi hevrêziya Salixgiriya Sûrî bû û piştî ku welatî derketin dervê stadyomê bi çekan êrîşî her kesî li dijî wan rabûn û bêhtirî sîh ji ciwanên Kurd kuştin û bi dehan birîndar ketin û bi sedan hatin girtin. Hevdem gelek ji kesên yên ku li stadyomê beşdar bûn ragihandin ku alîgerên rejîma Sûrî dirûşmên şûfînî û tîreyî hildan û piştî hate naskirin ku bêtirî sîh ji ciwanên Kurd şehîd ketine, hemû navçeyên Kurdî li Sûriyê derketin xwepêşandanan û li dijî rejîma Sûrî bang dikirin, lê rejîma Sûrî ti çareserî li ba wê tune bû, ji bilî ku bi çekan rastî wan xwepêşandanan bisekinînin û dest bi girtina çalakvanan û welatiyan kirin û ew derbasî zindanên xwe kirin. Lê hîn pirsek heye di bala gelê Sûrî bi tevahî û gelê Kurdî bi taybetî ew e, Heta kengî tevgera siyasî ya kurdî û erebî wê dîrokê fêr bibin ku amaneta rejîma Esed ya setemkar tune ye. Qamişlo Kamil Baran dibare Li buhara dil Ne wek her care Qamişlo Kamil Baran, baran, baran dibare Li buhara dil. Radyoyê Dengê Kobanê piştî neh mehan ji ber ku êrîşên çeteyên DAIŞ'ê hatibûn birîn ji nû ve dest bi weşana xwe kir. Radyo Dengê Kobanê îro serê sibehê li ser pêla 103.5 dest bi weşana xwe kir. Niha tenê yek kes di radyo de kar dike û stranên şoreşgerî tên weşandin. Lê amadekariyên weşandina berfireh didome. Ji ber ku çeteyan di êrîşên xwe de alavên radyo talan û xerab kiribûn, piştî alav hatin temîrkirin, weşan hate destpêkirin. Belê temaşevan hêja ji navçeyên Kurdî li Sûriyê me ev çend kurtenûçe û hejmarek çalakî ji we re di vê raporê de ama kirine, em bi hev re temaşe bikin. Rêxistina Alîkariya Zarokan UNICEF a girêdayî Netewên Yekbûyî diyar kir ku heta niha 14 milyon zarok ji ber aloziya Sûriye û Iraqê perîşan bûne. Li Qamişloyê Yekîtiya Jinên Suryanî wê sibê bi beşdariya mêvanên ji Rêveberiya Xweseriya Demokratîk, Yekîtiyên Parastina Jinê, Jinên Êzîdî ji Şengalê û Jinên Suryanî ji Mûsilê duyemîn kongreya xwe li dar bixin. Şaredariya Gel a bajarê Hesekê çerxireya Sînalko ji nû ve serrast dike û dê navê wekî çerxireya Kobanê bê guhertin. Tîma futbolê ya Amedsport û Tîma Rojava bi boneya bîranîna cangoreyên 12 Adarê li Qamişloyê hatin beramberî hev û lîstek bi dido bi zîro serkeftina Amedsport bi dawî bû. Rêxistina Alîkarî ya Almanî şeş kamyonên alîkarî ji bajarê Kobanê re şand. Kamyonên alîkariyê di deriyê Murşid Pînar re derbasî Kobanê bûn. Hêjaya gotinê ye ku cara yekemîn ku rêxistineke ne Kurdistanî alîkariyê dişîne Kobanê. Hevseroka Herêma Cezîrê Hediye Yûsif ji bo hilbijartina encûmenên şaredariyê li bajarê Dêrikê dengê xwe bi kar anî. Hediye Yûsif got, Hilbijartin rewabûn daye sîstema Rêveberiya Xweseriya Demokratîk li Rojava. Mamosteyên zimanê Kurdî yên Herêma Efrînê bi armanca ku di rewşa awarte de piştgiriya hêzên parastinê bikin, yekem tabûra xwe ya parastinê bi navê Şehîd Can Dawelat ava kirin. Sêyemîn Konferansa Komeleya Êzîdiyan a Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi dirûşmeya Bi rih berxwedana Şengalê em rêxistina xwe xurt bikin li herêma Efrînê dest pê kir. Di dawiya bultena me de dubarekirina sernûçeyan. Li nêzî pira Qereqozak yê Kobanê kuştina Sûsê çeteyên DAIŞ'ê û li bajarê Til Temir pevçûn. Rêveberiya Xweserî hilbijartinên şaredariya bî erêkirina enekese li dar dixe û enekese ji lê vegera siyasî vedikişe. Rejîma Esed behsa pênasînê bi rêveberiya xweserî dike. Belê temaşevanê hêja bulten bi dawî hat. Dem baş.